Belê temşivanên hêja her li ser ev bûyerê ku vê dawiyê rû didin li ser ev hevbendiya navdewletî ku ji aliyê Serokê Amerîka Barack Obama ve tê kirin her li ser babetên din jî em ê niha li stodyoyê va mijara bi hevdu re gengeşe bikin biriya mêvanê me li stodyo Îbrahîm Biro Sekreterê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê wê bi me re amade bê. Tu gelekî bi xêr bê mamosta. Spas. Destpêkê de wek niha di raporta me de jî hat xuyakirin. Serokê Amerîka Barack Obama dixwaze ku hevbendiyeke navdewletî li hember rêxistina terorîstî DAIŞ'ê çê bika. Yanî ev em bêjin ritma daxuyaniyên Amerîka vê dawiyê hember DAIŞ'ê hûn çawa dixwînin? Belê, ji bo tehalufek duwelî xurt çêbibe dijî DAIŞ'ê, Amerîka û dewletê Ewropî karekî mezin dikin. Karekî berfireh dikin. Yanî pêşî aniha ew danûstendin dewletê mezin bi hev dûr kirin. Di rûniştina dewletê NATO de yanî ew hat xuyakirin dewletê Amerîka, Brîtanya, Fransa, Elmanya û gelek dewletê din dan xuyakirin ku ew ê di wê tehalûfa dijî DAIŞ'ê de kar bikin. Li alîkî din tehalûfek îqlîmî ji wan re lazim e. Neh doh ew aniha wek di neşra we de hat xuyakirin, Wezîrê Derve yê Ereba jî wan jî nih dest pê kirin mewqifê xwe didin. Ji ber heta niha tişta rewşa gid Kurdistanê dibe û a gid Iraqê dibe, Ereb bêdeng bûn jî. Tiştekî din heye, Tirkî jî heta niha bêdeng e. Yanî ev tehalufek îqlîmî jî jêr divê, ji ber îro DAIŞ li bêhtirê wê li Iraqê û li Sûriyeyê ye. Tirkiye ew jî di nav dewletê ku dijî DAIŞ'ê bisekinin. Ew jî di nav wan de. Mewqifê wê, nerîna wê ne zelal e. Yanî tu gotin û mewqifê zelal di hilfê NATO de jî nede. Ew hicetekê dike, Tirkî dibêje hinek girtiyê me dîl li ber destê DAIŞ'ê ne, em aniha wextê dijî wan bisekinin, Dibige yanî wan bikujin ew bikin lê di bahoriya min de ne rast e. Yanî her irhabîk her trolek li deverekê yanî kesna ji dewletekê bigire û ew dewlet jî bêje ez nema kar dikim hinek tişt hene girêdayî bi tirka ve eleqek kevn heye di nav van teyaratê îslamî di hundirê Sûrî de şer dikirin û ew dikirin divê dewleta tirkî wan tişta ji hev derxe zelal bike. Yanî ew ditirsê ku ev rêxistin li wan biqulbin. Ditirsin li wan biqulipê û ditirsin destê wan jî tê dihebin. Yanî deverna jê de hinekî Tirk tên îtîhamkirin ki tesîlat ji wan re qedimandine. Di derbaskirina wan î Sûrî de, ji derbaskirina ki ji Ewropa tên, di erda wan re derbas dibin. Yanî destê Tirka hinekî di van meseela de heye. Piştî ki ew tehalûfa îqlîmî jî pêk bê, Şirîk divê li ser erdê jî hebin. Lê li Iraqê zelal e. Yanî him cêşek Iraqî heye him jî pêşmerge hene. Û heşkere dibêje Barack Obama di gotina xwe de bêhtirî carekê navê pêşmerga bi nav kirin. Ino helîfê me hene li ser erdê şer dikin, alî me dikin. Ji ber wan dayî xuya kirin ew ê danekevin erdê şer nekin. Li Sûrî hîn rewş ne zelal e. Li Sûrî wê hinkî dirêj bibe. Gelek tertîbat lazim in. Berî ki şerê DAIŞ li Sûrî bê kirin, divê li erdê tiştin nih bên kirin. Wek çi yanî? Wek çi yanî? Anha tiştek ki di bala Amerîka de û di bala Ewropiya de yê divê hîwarek wetenî di hundirê Sûrî çêbibe. Heme aliyê muaredê danûstendinê bi hev dûr bikin, li hev dû rûnên. Tiştekî di divê tewafiqek duwelî îqlîmî çêbibe ka wê çilo teamilê bi erda Sûriyê re bikin. Nikarin ceger bikin bi rejîma Sûriyê re wê tehalufê çêkin. Divê bedîlek ji vê rejîmê re hebe. Muarede zeîf e, muarede ne ser hev e. Ew ê çilo ev muarede bê ehelandin, wê çilo quwetek bedîl bê dîtin. Aniha bernamecekî ji van mesela re deytînin û tê dişixulin, yanî di wed'ê daxilî jî dişixulin, di ê îqlîmî jî dişixulin, ê duwelî jî dişixulin. Belê. Yanî tu dibînê ev tiştên hate anî ziman sedem in ku Amerîka bi nerînek cuda li Iraqê û Sûriya temaşe bike. Me dît ku yanî lêdanek leşkerî çêbû ji alî Amerîka li ser Iraqê. Destnîşankirî bûn jî lê çêbû. Lê em dibînin di Sûriya de gelekî dereng ma û heta niha Obama ti stratejiyeta derbasbûna Sûriya nedaniya. Erê bê guman xelkê Sûriya jî bersiva vê nadan. Yanî rejîma Sûrî dibêje çima Amerîka û dinya bi hawara Kurdistanê ve hat bi hawara me ve nehat. Muarada Sûrî eynî gotinê dibêje, dibêje çima bi hawara Kurdistanê ve hat bi hawara me ve nehat. Ji ber ge Amerîka wê bersiva xwe dide, dibêje li Kurdistanê yan jî li Iraqê helîfê me hebûn, pêşmerge hebû, quwetek eskerî munezem hebû, xwediyê biryarek siyasî li paş wan hebûn, helîfê me ne, dostê me ne, me karîbû alî wan kirina. Aniha li rewşa Sûrî cuda ye, bêguman cuda ye, ji ber ew helîfê ser erdê hîn nehatî binavkirin bê kî ye. Lê xuyayî wê ber bi kê dihere, ew ê muarada Sûrî bê tehîlkirin, wê bê dan ser hevdu, wê hêzek eskerî bê tehîlkirin ki karibe li ser erdê dijî terorê şer bike. Belê. Niha roja çarşemê li gor Serokê Amerîkî Barack Obama destnîşan kiriye wê planê xwe wê rabigihînin li dijî DAIŞ'ê. Yanî birayeta wê tenê di Iraqê de be yan wê di Sûriyê de jî wê dest pê bikin? Tu çi, tu çawa lê dinerî? Ne ew wê bêhtir terkîz dibe aniha li ser Iraqê ji ber şer de ne yanî şerekî dikin di Iraqê de lê wê bidin xuyanîkirin ka çi tewafiqa duwelî çêbûye û çi a îqlîmî çêbûye û wê îtîfaq bibin piştî gi mewqifê welatê Ereba jî hat naskirin. Wê xutakê deynin wê çilo teamilê bi hundirê Sûrî re bikin. Yanî divê dema nêzîkî gitê di wê gelek ehdasê dragmatîk li ser erdê di hundirê Sûrî de çêbibe. Belê. Helwêsta Rûsya û Sîn hetan hem dibînin ew jî yanî ne zelal e derbarê ev tiştê ku li ser astê navdewletî çêdibê. Bira te sedemê wê yekê çi ne? Cara yekê yê biryarek duwelî tê derbaskirin. û rewşa Sûrî jî di hundirê wê biryarê de yî û Rûsya nikarîbû vîto îstixdam bikin. Yanî çi a çi cara gi rewşa Sûrî hatî gotin, hat ferzkirin ji ber Amerîkiya bi bi zanebûnek gelekî mezin ev biryar derbas kir. Yanî biryarek dijî Irhabê stend, dijî DAIŞ stend. Her û her wextê gi behsa rewşa Sûrî dibû û heta di hundirê Mu'temera Cinêfê duê dijî, yanî her Rûsya xwediyê gotina xwe bû digot ê me divê şerê Irhabê bibe û û nîzamê Sûrî jî her ew gotin dixist wacihê de. Vê carê yanî mujtemeyê duwelî biryarek stend wê şerê Irhabê bike, kî bê na. Em ê şerê Irhabê bikin. Me negotiye em ê nîzamê Sûrî bixînin. Em ê şerê Irhabê bikin. Rûs bûn şirîk di vê biryarê de. Aniha Rûs hinkî xwe didin paş ka wê teamil di rewşa Sûrî de çilo bê kirin. Wê şerê Irhabê bibe, wê teamil bi rejîma Sûrî re bê kirin. Ev mesûliyetek mezin e heger Obama û xeyrî Obama karibin tehalufekê bi serokê rejîma Sûrî re bikin. Fe divê îja bigên tewafiqekê bi Îranê re û bi Rûsya re. Tişta di bala Ewropiya û Amerîkiya de ye hala Iraqê ye. Hilanîna Malikî yanî serê nîzam bê hilanîn û karibin helek siyasî di hundirê Sûrî de bê dîtin di nav opozisyonê û di nav beşekî ji rejîmê de. Belê. Niha gelek siyasetmedar, çavdêrê siyasî dibêjin ku rêxistina DAIŞ ji çêkirina rejîmê ye. Yanî heta niha em dibînin ku rejîm bêdeng e yan ew pejirandina xwe dide xuyakirin ku ê min ez muwafiq im ku un êrîşî hêzên tundrew li Sûriya bikin. Yanî biraya te ji ber ku ew dibîne ti rola wê di vê derbarê de nemaye, heta ew dibêje ez dipejirênim li ser vê yekê. Kesek nikare xwe li DAIŞ bike xwedî. Li ser erdê em dizanin gi carna ne carna çi tişta gi DAIŞ kiriyê li ber çava ketî xidmeta nîzamê Sûrî di. DAIŞ şerê kê kiriye? Şerê muarada Sûrî kiriye, şerê miletê Sûrî kiriye, tirsek û irhabek di nav miletê Sûrî dikirî gi her yek ji miletê Sûrî wextê Muqaranê têxe nav mumaresatê nîzam û nav ê DAIŞ de wê xuziya xwe bi nîzam bîne. Ev tiştekî li ber çava ye. Ev kuştin û ev girtin û ev şerjêkirin û ev mumaresatê hema tenê ê li cem me li Kurdistanê di Şingalê dihat kirin ceraimê gelekî mezin bû. Rejîm heger wê DAIŞ çêkiribe heger ne wê çêkiribe heta niha xwediyê DAIŞ û kî berê DAIŞ Ji Bexdad da Kurdistanê û kî wê bide deverek din em nizanin. Lê rejîm fêde ji hebûna DAIŞ dikir. Wextê biryarek hatî stendin wê şerê DAIŞ bibe, rejîm nema xwe lê dike xwedî. Belê. Îran jî ji aliyê xwe ve Amerîka qebûl nake ku ew tehalufekê bi Îran re çêke ku li dijî DAIŞê rawestin. Yanî ji ber çi mamosta Brahîm? Yanî îbrayete ku dibînê ew jî destê wê di piştgiriya DAIŞ'ê û rejîmê de heye. Biraya te? Baweriya min di wê Îran ne dûr be û ana di Iraqê de Îran ne dûr e. Yanî ne dûrî siyasa Amerîkî yê ji bo tehalufek çêbibe dijî DAIŞ. Yanî di vêna de belkî tehalufek mu'len tune be lê dan û stendinê pêşî gi çêbûne berî gi ev dewletê dinyayê tev de tevlî vê tehalufa dijî DAIŞ bibin, dan û stendin bi Îranê re hatî kirin û Îran beşek ji vî meşrû'ê Ge ana tehalufa duwelî çêdibe dijî DAIŞ'ê. Belê. Em niha em ê derbasî rewşa Rojavayê Kurdistanê hinekî bibin. Yanî Mamoste Brahîm tiştê ku niha li Rojavayê Kurdistanê çêdibe. Yanî bi taybet ev biryarê ku vê dawiyê ji aliyê Rêveberiya Demkî hatin dayîn. Tu wan ji aliyê xwe ve tu çawa dixwînî? Yanî tu tu razî li ser tiştê ku niha dibê li Rojava? Na bêguman yanî wek Encumana Niştimanî Kurdî bi tevayî jî ji heyva duduwa 2014 mewqifekî muşterek hevbeş heye gi ev tiştê ji îdareyê derdikeve, îdare û tiştê gi jê derdikeve ne tiştekî şer'î ye. Di vê dema dawî de hinekî gelek zehmetî çêkirin. Wek Sultata Emrulwaqi gelek tişt ferd kirin. Em wek Partiya Yekîtî jî, wek Encumana Niştimanî Kurdî jî her em van biryar û fermanat û qeraratê ji îdareyê derdikevin em dibînin tiştekî ne rewa ye, tiştekî ne şer'î ye û heta em karibin em ê bi rengekî siyasî, bi rengekî îlamî, bi rengekî li ser erdê bi xwepêşindana bi çi be em ê li hember wê bisekinin. Bêguman Yanî tu quwet destê me tune em şer bikin û bahweriya me bi şer nayê û bahweriya me bi kuştinê nayê. Lê di aliyê de, di aliyê siyasî û aliyê ragihandinê de em ê şerekî zor bikin heta em hebin. Ji aliyekî dî Mamoste Brahîm, niha yanî gelekî tê gotin ku karê PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê dike karekî ne rast e. Yanî ji bilî ku niha ew berevaniyê di ber herêmê Kurdî de dike. Tu nabînê ku hember ev karê Şaş ê ku PYD pê re dibe li Rojava. Encûmena Niştîmaniya Kurdî hemberî wê tu kar ê baş nekiriya. Rate li ser vê meselê çi ya? Du alî ne. Yek jê yanî ew karê ew dikin û Encûmana Niştimanî Kurdî nakin nehiştin gi Encûmana Niştimanî Kurdî bike. Encûmana Niştimanî Kurdî gelek partiyê di hundirê Encûmana Niştimanî Kurdî amade bûn û hîn jî amade ne. Dê rolek wan hebe berevaniyê di ber Kurdistana Sûriyê bikin û ne ji heqê kesekî yê gi bi tena xwe îhtîkar bike, bêje ez karim Kurdistana Sûrî bi tena xwe biparêzim û nikare bi tena xwe biparêze. Ji alîkî di jî Encumana Niştimanî Kurdî pir kêmaniyê wê çêbûn ji roja çêbûna wê de heta niha jî yanî aliya kar, aliyê derbaskirina kar, Ji aliyê Encumana Niştimanî Kurdî de tatîlek tê de heye, di avakirina aliya wê de heye. Ew kêmanî yanî piştî sê sala jî aniha hîn em li ber wan tişta disekinin ke em karibin çawa encumana xwe çalak bikin, çawa kar pê bikin hinekî zehmetiya em dibînin. Yanî hûn dibînin bêhtir qelsbûna encumenê di çi de ya, di çi alî de ya? Hûn ji wek partiyek ji encumenê? Berê em giş wê mesûliyê dihemilînin. Hejmara partiya yanî encuman biryarek wênî merkezî navendî tune yê. Ji ber em gelek partî ne, gelek kesê serbixwe ne, gelek xort in, gelek saziyê sivîl tê de ne. Em nikarin zû bi zû biryarekê bistînin. Nezûbûna stendina biryara me yek sedemê qelsbûna me ye. A din nakokiyê di navbera partiya de ji bo em nexin histê kesê serbixwe de. Rojekê miletê me kesê serbixwe di hundirê encumana me de nebûne aîq di pêşiya karê me de. Hinek nakokiyê hizbî çêdibin. Em wek partiyê siyasî di hundirê encumanê de carna nerînê me cuda ne, carna em ne wek hev li tişta dinarin. Ew jî sedemek bingehî ye ji bo Yanî bêhtir li ser çi ne ew nakokiyê partiyan? Ew ew nakokiyê sereke ku dibe pirsgirêk li pêşiya karê wan? Nerîna me ji xwendina me ji hedesa siyasî re carna îxtîlaf dibe. Yanî tevî ge em tev dizanin ino encumana me encumanek siyasî ye, lê ji pêşî de jî meselan me digot gerek quwetek eskerî, hêzek eskerî girêdayî bi encumanê ve hebe, divê em karibin çalak bin di hundirê destaya bilind de, di hundirê Îtîfaqa Hewlêrê de, di ewê de. Yanî carna hin partiya digot ême em nikarin van kara bikin û ev karana ne ême ne û em ji xwediyê wê re bihêlin û hicet dihatin kirin û tecîl dihat kirin. Ewaya bû sebebek ge ême em man bê quwet. Û quwet li aliyê din hat avakirin. Hîn jî yanî di mesailên siyasî de ew nerînê cuda hene yanî di fealiyeta encumanê de. Belê, heta niha kongre wê jî nehatiye lidarxistin wek encumen. Yanî sedemê vê derengiya wê çi ye yanî sedemê gireng? Yek jê meselê emnî ne û derbaskirina xelkê Kobanê û Efrînê gibên kongir hazir bibin. Ev yek ji sedema ye. Sedemek din xîlafatê ehzaban e li ser wê çawa kongir li dar keve. Nerînê cuda hene. Yanî nerînek ji PDKS'ê heye dibêje biryara Encumana Niştimanî ge heta kongira Encumanê çêbibe em çar partî ne. Nerînek din heye em yek ji wan partiyê xwediyê wê nerînê ne, em dibêjin gerek meayîrên hebin ji bo ge encuman kongirê xwe deyne. Bera ew meayîrê han tehdîd bike ge ev bi qendir çar hizbayî, bi qendir deh hizbayî, bi qendir sê hizbayî li ser her kesî bê tetbîqkirin. Nerînek din heye dibêje divê gerek Em ehzab in, ehzab tev di bi yek miqyasî hazir bibin û heta aniha ev nakokiya a bingehî di navbera me ehzabê meclisê de gi me'yar nehatî danîn. Gi ev meqayîs bên danîn di çar roja de wê kongirê meclisê bê danîn û tu hicet ji vêna pê vitune. Belê, yanî heta niha jî em dibînin ku gelek alî hene dixwazin demî encûmenê bibin. Lê heta niha ti bersiv ji wa re nehatiye danîn, ev demek dirêj jî. Ew sedema wê çi ye? Ew girêdayî bi çêkirina mu'temer ve yanî ji ber ê ê gê em hene di hundirê encûmenê de ev nakokî hene. Wextê em karibin kongira xwe girê din em ê karibin bersivek muşterek jî bidin van meseleyan. Yanî û nabînin niha gelek wek niha te anî ziman gelek nakokî di navbera partiya de çêdibin û nabînin ku van partiya û nakokiyê wan hiştiye ku rola encûmenê qels bibe û paş de vegerê? Ne bes rola encûmenê qels dibe û paş vedigerê, yanî em dikevin kêmaniya ji alî miletê xwe de jî. Yanî ji ber karek li pêşiya me ye, em îro karekî, xidmetekê ji vî miletî re bikin, ev qelsbûn û ev zeîfbûn û ev nakokiyê gi çêdibin, Dihêlin ge em nikaribin bi wacibê xwe re bin ji bo xidmeta miletê xwe jî. Belê. Niha ji alî aborî we heta niha we çi pêşkêşî miletê sivîl kiriye li Rojava? Rewşa Sûrî bi tevayî jî û Kurdistana Sûrî bi taybet jî rewşek gelekî giran zêdî barê me ye. Zêdî quweta me ye jî. Karîsat bi ser miletekî dibê Dewletê dinyayê tev de alî bikin heta karibin wê derxin. Meselê aborî ge em karibin miletê xwe ji vê zehmetiyê derxin hinekî li ser me giran e. Lê di vê dema dawî de di hundirê opozisyona Sûrî de yanî hinek alîkarîn gelekî zeîf hat kirin ji aliyê Kurdan re. Lê aniha quwê diwelî yanî netîca kar me danûstendinê me bi wan re gelek meşarîa ji me dixwazin. Yanî heger em cedî bişuxulin û em karê xwe berdewam bikin, yanî gelek xidmet em karin ji herêma xwe re bikin, çi meşarî bên avakirin, medrese bin, firne bin, gelek kar û xidmet karin quwê duwelî ji herêma kurdî re bikin. Lê em hinkî em texîr bûne di van mesailê wilo de pêşî yanî me em texîr bûn gi tevlî opozisyonê bûn. Dû re di hundirê muaredê de, di hundirê îtîlafê de em bi wacibê xwe re nebûn wek tê xwestin. Qelsbûna kutla kurdî. Belê. Niha ji aliyekî dî ve mamoste Brahîm, ti metirsiya we tune ye heger tehalfek duwelî hevbendîk navnetewî ji aliyê PYD'ê çêbibê? Ji ber ku ew qewetek bihêz in niha li Rojava kar dikin. Na bêguman em natirsin yanî wextê xidmeta kurda de be em natirsin lê ewelen ev tehalfa duwelî çêbibe em cizek jê ne. Çi wek Encumana Niştimanî Kurdî çi wek îtîlaf ge em cizek ji îtîlafê ne. Yanî eva ne cê pirsê jî. Yanî em bi xwe jî em ê cizek ji ji wê tehalufa duwelî bin a dijî irhabê çêbibin. Li PYD'ê jî îmkan heye mimkun e ge cizek jê be heger karibe hinekî siyasetê xwe tesîh bike. Li gorî me guhdarî li xelkê kirî û me nerînê wan dîtiye, yanî ji ber ew ê nikaribin bi rejîm re kar bikin, wê nikaribin ê gê yanî quwetê gil ser erdê li nêzîka rejîm bin jî divê nerînê xwe zelal bikin, xuya bikin ge karin bi mujtemeyê Sûrî re, bi bi muarada Sûrî re, bi opozisyona Sûrî re. Karibin hevbendiyê çêkin, karibin alîkariyê bikin. Ev firsetekê gê PYD'ê jî muracea hesabata bikê. Yanî em di fêda dikin wek Kurd. Yanî him mewqifê xwe em zelal bikin ge em ne li kêleka rejîm in, a din em karin xisûsiyek Kurdî jî bistînin ji dervî muaredê jî. Ino heger muarede bifeşile di meşrûê xwe de jî wextê ge yekrêziya Kurda hebe, eynî wek tiştê ge li Iraqê berî dehê sala çêbûyê, aniha ev firset mimkun e li Kurdistana Sûrî jî çêbibe, ji ber biryara duwelî gelkî nêzîk e, lê yekrêziya Kurda hinekî li paş ketî û texîr bûye. Belê. Mamoste Îbrahîm, yanî wek pirsek dawî ji te re, ûn wek encûmen, ûn bi wacibê xwe yê netewî derbarê awarê Şingalê ûn rabûna yan na? Belê, tiştê me karîbû û miletê me wek Yanî li dervê encûmenê jî tiştê gi karîbû lê tevî rewşa me yî zehmet, tevî gi em bi hacetî alîkariyê ne, tev gi nîvê miletê me penaber bûyê, miletê me û partiyên me û encûmena me li gorî îmkanatê xwe bi gelek xidmeta rabû ji bo xelkê me yî Şingalê. Êşa wan derba gi li wan ket derbek gelekî giran bû, tiştek gelekî zehmet bû û carna astengî jî ji me re çêdibûn ji bo gi em karibin bi wê alîkariyê rabin. Gelek astengî jî ji alî PYD'ê de çêbûn ji bo gi nehêlin em karibin alîkariyê jî bikin. Belê Mamoste Îbrahîm me dema me jî gelek nema lê ez gelek spasiya şîroveyê te dikim ku tu bi me re amade bûyî. Gelek spas. Spas.